Piştî Kongrê Çarê Komela Dadgeriya Kurdistanê li 18 û 19 meha Şubata derbasbûyî hatiye girêdan, endamên Malbendê Nehê Duhokê Komelê bi guherînên hatine encamdan dilxweş in û piştevanî û pabendbûna xwe bi derencam û rastpardên kongreyê diyar dikin û dibêjin kongrekê serkeftî bû ji ber ku komel şiya xwe digel jîwarê Evroke biguncînît û pêngavên durist pavêjît. Bawer bike elhemdulillah ez bi xwe dibêjim tiştekî baş bû yanî çi çi mişkîlet navê de nîne. Esil nav nîne esil naverok e. Yani min belkî xwe dirist bît dawa xwe bangewaziya xwe çi girîngî navê de nîne ku min îlla navê mesela nav hate gurîn. Ez xwe dibêjim tiştekî adî ye. Esil naveroka min bûye, esil dawa min bûye, esil bangewaziya min bûye. Mirov peyama xwe bigeyînît çakî û başî înşallah înşallah dê pêştir ber pêştir çît înşallah. Çiko gurankarî baş in yanî he heyam heyam nav bêne gurîn eku dibêjin dawa xwe berfirehte lê ket. Û rastî ji cihê dilxweşiya me hemiya wî li kongreyê de û înşallah ev gorîna henê dê bite sebebê pêşkeftinê û dê bitin sebebê serke ekî bêjin êkbûna me bi temamen û dê pê temamen pêk ve înşallah şulkin û cihê dilxweşiya me hemiyana û li vê mantaqa me ya Behdîna jî bo me diyar bî gelek xelkê destxweşî me kir û ya ji hema xweştir ew jî bî me kire endamek dîtir yê serkirdayetiyê û yê dibîn du endam serkirdayetiyê elhemdulillah ku geleka belkî ev ekê bijîn ev hesaba hebû komalê nedikir ku dê bin du endamê serkirdayetî. Endam û kadirên Komela Dadgerî li devera Badînan pêvîne ku komel bişêt pêgehê xwe li ser gorepana siyasî ya Herêma Kurdistanê mikum ket û opozisyoneka pêstir bihête meydanê û li ser astê Badînan jî komel rêkxistinên xwe berfireh ket û cemawerekê zêdetir li xwe kom ket. Komela Îslamî berî kongrey ke navê xwe guhorê kire Komela Dadgerî, bêguman erkê wê girantir bî. Taybetî fetraborî ke helwîstêt wê we mewaqifêt wê diyar bûn saha Kurdistanî û Iraqê. Lew pêtiviye piştî kongrê ew berdewam bî ser van helwîsta we bi van guherîna bişêt pitir bişte di nav xelkî de we de bişêt wekû dibêjin pitir xizmeta xelkê xwe biket. Bêguman komel pêtiviye piştî van guherîna avriyeka baştir we dewrekê pitir bibînît li devera me devera Behdînan. Komela Dadgeriya Kurdistanê bi dirêjahiya temenê xwe bûye hîviyek ji bo mezlûm û bêxwedan û hejaran û niha jî bi çend gorankariya ve berdewam e li ser rêbaza xwe ku ew jî çespandina binemayên Îslamê û dadgeriyê ye li Herêma Kurdistanê. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.